Dem baş, silav ji were, ez Barancan Dêrsîm, ji gundê Stilîlê me. Ez îro bi kurtasî behsa gundê Stilîlê bikim. Stilîlê li Bakurê Kurdistanê ye û dikeve başûr Rojavayê Nisêbînê bi 28 kilometre ye. Ji derdora 400 malan pêk tê û hejmara wê jî nêzî 1000 kes in. Ji dervê Stilîlê jî bi gemasî 500-600 malbatên me hene, bi taybet li Stenbol, Edenê û li Qibrisên. Li gelek deverên Ewropa jî hene gundiyên me. Gelek kesên li Stenbol karê birincê wekî bêfêm kirin, girara rizê çê dikin û difroşin. Li gund jî tebar gelemperî li ser çandinî û xwedîkirina heywanan e. Stilîlê bi rastî jî cihekî dîrokî û welatparêz e. Gund wek bi navê dîrokî li ser newala Sîsvanê ye. Gundekî çiyayî ye ya Herama Omeryan. Avahên nav gund yêkevin hemû bi keviran lêkirine û mînyatûrek ji Mêrdînê ye. Rewşenbîr û nivîskarê Kurd Şehîd Apê Musa jî li vê bajarokê jiyaye û gora wî li nav hewşa wî de veşartiye. Her wiha Kurdên welatparêz û rêveberên partiyên Kurdan her wext tên û gora wî ziyaret dikin. Stilîlê di her buharê de bi keskê dixemile. Avên kaniyên wê jî wek qeşan e. Tevî newek berê be jî hîna sê kanî jî diherikin. Cihê ku kanî digihêjin hev wek çem tê binavkirin. Gelê gund dehl û rezên xwe jî bi vê avê av didin. Li ser çem gelek xerabeyên aşên kevin jî hene. Spas.